Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin programa Futbol Şîroveya ekranên Çarpel Medyayê. Îşev dîsa em ê bi şîrovekarê me yê hêja Elî Fikrî Şiqre yer û sernivîsên spora cîhanê û ya Kurda analîz bikin. Kek Elî bi xêr hatî. Nav xêre de bê kekemê de tij bi xêr hatî. Dem baş. Kek Elî ev çend hefteye nizam nezer li me dikeve, em nexweş dikevin dikevin heftiya çûyî jî ji ber teknîkê hemû medya sosyal têk çibû me nikaribû bernameyê çap bikirena bo eşandana. Îro em dîsa li hember temaşevanên xwe ne. Heftiya çûyî maç hebûn lê vê heftê tunebûn ji dêvla wî maçên netewî hene ji bo Kupa Cîhanê ya ku sala bê li Qatarê were organîze kirin. Maçên ji bo wî tên lîstin. Nizam te qet maça temaşe kir divê naberê de maçên netewî? Wakeko min maça Tirkiya temaşe kir. Wakeko dizanî di quncika xwe ya Gazeta Duvar de bi dûr de nivisand jî maça Norveç û Tirkî û ya di do êvarê maçeke qeransa hebû. Maçeke ku ji gelek kêliya virdeyê ku min maçeke wiha xurt wiha zînde wiha Fînala ew kê bû? Fînala Lîga Neteweyên Ewropa yanî Lîga Neteweyan. Fînala wî bû navbera İspanya û Fransayê de. Erê fermo. Belê belê yanî bi rastî jî nedixwast ku ew maç biqede. Yani ji xwe ez dê turnuvaya navnetewî de ya Ewropayê de min lîstika Deschamps de eciband. Nexwasin Mbappe û Benzema bi şiklekî dinê bikartîne. Yani asoyekî ji êrişê re vedike Deschamps. Çima di wê turnuvayê de bi ser neket ez hê jî nizanim bersîvavê çi ye. Lê weke ku dizanin Fransa nebû şampiyon, İtalya bû şampiyon. Lê maça do eyn weke maça di wê turnuvayê de ya İspanya û İtalya çiqa xweş bû ku çiqa tê de em bêjin fikrên îlham kêr, fikrên ku meriv erê bêje ya wallah evana nû ne û ev tişt futbolê hê dewlemendtir dikin fikrê wiha hebûn û ticaribandin jî. Yani Deschamps bi ser xistiye lê mixabin Luis Enrique di wê turnuvayê de çiqas asteng û arîzeyê wî hebin hemû ew asteng û arîze hê di cihê xwe de hê wan çareser nekiriye. Weke ku dizanîn yani di lîstika İspanyayê de di herema yekem û herema duyan de pirsgirêk tune ye. İspanya topê nada dikesî teqreq tîne ber qada cezayê ya pêşbazê. Lê di wir de planekî gewre lazim e ji Spanyayê re. Pir gewre lazim e. Ya divê ku tu Iniesta û haviyekî dinê bînî ya jî divê ku tu planekî çekî. Evega Iniesta û Xavi dev ji futbolê berdan e. Nikarî wan bînî. Divê ku tu planekî çekî lê mixabin qey hişmendiya Luis Enrique têr nake ku planekî wiha Erê ji xwe İspanya piçekî dûr e jî ji wê lîstika xwe ku sala 2010 Kupa Cîhanê stendû kir. Luis Enrique ez jî li gel te me bi rastî zêde yani prensîbê wê lîstikê neguherîne. Ev ekoleke, ev kevneşopiyeke hê jî xwedî lê dertên lê di wir de ji bo yani lêdana dawî ku ez bi navê lêdana fînal yani ji bo gol avêtinê di wir de divê xusûsî xwedî planekî bin. Ew plan tune mixabin loma jî İspanya erê serkeftiye lê nabe şampiyon. Em nikarin bêjin İspanya ne tîmeke ne serkeftiye na serkeftiye lê nabe şampiyon. Ji beriya vê kemasiyê. Baş e. Bi rastî niha jî maç hene, maçên netewî hene. Bawerim pançe Tirkiye jî hene.
Türkiye belki şansı پر خستیه زوره تماشا داوی آن نوروچجی تماشا کرد بره شانسی وی زیاده بود لی راهینری خود گوارت نکرد ماچایی رو قزش نکن belki şansı o nemine belki çağat bini. والله من ضحك وين ما جدا نفسك نفسان او نفس قالك حتى عجباندن وهناك جو خدنا جرافي مازال وان كولايا خزيو هابونا ويقا فوتبولا تركي فوتبولا بي بنجها يعني نال سر كفنا شوبيكي نال سر اكولكي والسيستمك التايبات ياكوش تشاندا وان تي نال سرويشي يعني همو وكا ماكياوليستا براغماتيست خدنا جرافي لغوري بيشبازي خو راقيب خد ليسن Evet. فوتبول ادي نقف تشتا يعني فوتبول دفيك وتخدي تشتكي بيه يعني تدوي ما جدا بستر كيفي بستر نكيفي افنا مسألة لي كنت خدي الوي تشتي خدري يعني وي كفنا شوبيا خو وي اكولا خو وي سيستم خو خدي لي دري بفي نفي تي استنجو ارشتي بي چاره سر بكي وتي بسرجي كيفي لي مخابن فكرياتا تركاده افتشتنه İbratını ده her davarı da var ya kekali. يا تشتي تفردا مع الخراب اوكو ام كرتجي وان تخليط تكن Ha. يعني وكاكو ام جيبي وان بن ام وان Eri تخليط em jwanjı xarabtırın belki. يعني على خراب شو ايما دبيت شي Ema ligametine o timi me mezintine dinama me netevitine yani em nikara xobwa ve kıyas bikin kekali. كيف از باصخ قياسك هناكم از Tibasa باصخ futbol edik yani list etki. تخليط كرنتكم يعني Eri ام وكا وان تفدقرين ام وكا وان اللي يستكيدنيرين جبو وان تشد جرين بقى مثلا ترانسفير يعني ويقول ترك بريخو طافجنا درفه طافجنا درفه المخابم مش بلاكم مرف تبلي هبي بهبرة تجي او تكيد انك تسير تكن دكارة تشتي ورجي هبا لوقت بيجي شاشة راسته تبي مرف ريال هم راسي بفن هنگا بفن نوي تدبي جبوكو امجي تكوز ببن يا برا اوجي تكوز ببن وكاكو ام بموفقة وان بهفرة جريداينة يعني تشتكي وها عجيب تركتي ازدم جعالي سوسيولوجية به دفيك علم داري ما كسيكو خواندانة السرفي بفكرين يعني كما ام بهفرة وكا جيبيا تهف دقرين يعني خدنا قرابي ام نتفكي جودانة عندنا قرية كمي جودا هي ديروكا كمي جودا هي زمانة كمي جودا هي ليه كما مجيه ما هما بيجي وكا هذا ام كما مجيه وان تقليد تكن اري باش ام ده و مجاربه خدينن ام خوازي درباسي مجارين خو ببن لا لا منكدين ام ها نكدين هذا الشكل دنيجي بيجي لبري اسش ki bejim nizam seydal me temaşa dike nake li îro karizma te dicî de ez cara ewl dibînim ew porê wa dirêj karizma te wa ew biye xêr yani tu por dirêj bî min nizam bo bi rastî te porê xwe berdaye yan çikir يعني كيف مدي وكا تزالي جار جانا نجار جانا يعني بشتي عمركي di مرف bernama me de her tu tu por kim bûyî نم جريدة دالو ما te girêt de ha مديرو karizma فكر bilind bûye مديرو فكر يعني وكا تزالي إنسان تي عمركي فهمت كيكو ايدي قوتا بيناغي كو دنيا بقهرينه تشتي بسيطشي كو مرف خو بقهرينه يعني خدنا جرافي قال جانا مرف خو بقهرينه وكا الدنيا yani بقهرينه sebebek bitine yani lema tu war digarî ne var di bernama da belkî te porê xwe girê didî يعني البرنامج ده جريد الدم جانا وقت يعني البرنامج ده مفنكر لإيرو وهابو de baş li te hatiye أنا hatiye wek هل mi got بيجي bûyî eyn wek mancînî maldînî سباس فيكي erê te tişkî digot mi gotine te birî te got متكو دفرده تكليك عجيب هي يعني نيرينا ايكو بفوتبولر على قدر نوهاية ونيرينا ايكوش فوتبولر حسناكن جوهاية يعني بقى مثلا كما اف برنامج ناين تماشا كرين از باش تزانم كو
بشكلك علاقة herkesi bir futbol vere heye. والله ليه ام بيجي اتنا بيجي دما كوبا جهاني به اورجانيزاسيون مزن بن تماشا دكن دكن او دكن هيجان كي مزن اري ama ka vega ام بكردي bahsa futbol etkin و bahsa futbol akhotkin. Yani bişikleki dine ام bahsa rewşa neteva khotkin. Yani ev khalji veke khalin siyaseti green u bqimetin vega tqimetin ne divin tehenga çava meseleke binavên netevî tê fêrî vê meselê bibî û ji bo çareserkirina vê meseleyê tê hinek pêşniyar bikî. Ev mümkün e. Evet. Divir de Yani rûcek heye. dve mer eğer mer serketi ve dve mer spor jî bike. Dar ey var dibêjin hene yani rast. Keko vega alaka netev biçi hebe. Divê ku tu pê alakadar bî. Yani netev ticaret eket, gerek hayata ticaret hebe, netev berhemen edebiyat edilmesine, gerek hayata jû hebe, müzik ecik de hayata jû hebe, em bêjin futbol edize, hayata jû hebe. Bela ku êdî ev daxilî nava jiyana netevê te bixwe. Tura bêjin ma okey. Tiştekî dinê û qurretiya bikî û çavekî biçûk lê binêrî û tu tenezzül nekî, temaşa nekî, hinga kes jî bi baldarî li te nanêre. Te çi didî wê ew qas jî bidine te. Mesele ew e. Evet. باشه کێک علی ئەم دەرباسی مژارێ خۆ ببن وەک مەگۆ لیگن ئەوروپا و لیگن وڵاتان تون بێ هەفتێ و هەفتە پێشەمە وێ دەست پێ بکەن بێ هەفتێ تون نەبوون ئاڕاستی لێ تیمên bajarên Kurda û dal Kurd vê heftê maçê wan hebûn li Swêd dal Kurd bi rastî çend hefteyê qizanc dike anha hatiye ketiye rêza duyem û şansê xwe play-offê zêde kiriye maça wê dawiye li Swêd li Stockholmê li hember tîma tevî bû ez bi xwe jî çûm bi temaşe kir temaşevan hebûn baş bû li gor mezinayiya tribûnê baş bû lê dal Kurd ne ew ku yanî ew qas kes werin temaşe bikin wekî din li Kurdistanê bajarên Kurda derbiya Kurda hebû Ahmetspor û Şanlıurfaspor bi rastî min îmkan nedît ez temaşe bikim min di medya sosyal de min dît ku hinek kes ji tribûnê zîndî diweşînin zêde ji min xweş nehat lê bawerim te îmkan dîtiye bi awakî din te temaşe kiriye û te li ser vê maçê nivîs jî nivîsî û heleqeyek baş jî hatiye nîşandan ez ê gavekî din ji te analîza vê maçê bixwazim yanî ev e mijarên me wê ev bin dixwazî dîsa em hema wek hergav bi dal Kurdê dest pê bikin dal Kurd wek min got li ewkê bû hatibû Stockholmê li hember teviyê bû bi rastî êdî em dal Kurdê analîz bikin nekin ez nizanim lê ji ber tenê hema qezinçkirin lazim e ji bela 6 maç mane maça herî wî giring jî heftiya pêşiya me ye eger wiya qezenç bike pir şansî wî bilind dibe ku di play-offê de maçekî bilîze û derkeve Super Ettanê dîsa eger li puana wî mêzekî ev niha di rêza duya de ye ji xwe ji bo lîdertiyê şansî wî me berê jî berî çend hefta me gotûtine wat dibînî 10 puan ferq heye navbera wî bi Roma Poyker lê sê tîm hene dal Kurd Sandviken Karlstad di navbera vana de têkoşînekî weka salî çûn wê xuya dewam bike diye çi bêjin Wala şek nabêjim em ê divir de rolê xwe biguherînin ez ê ji te pirsim tê bersî bidê bila ku tu çûyî te bi zindî bi çavê xwe çavekî êma şîronekartî em ê rola xwe biguherin yani vê gazê li xwe min kur werim min wê maçê temaşe nekir bi rastî ha te temaşe nekir biryareke min jî heye min di wê biryarê divir de dîsa jî îlan kiribû ku tîmek ji xwe re rahînerekî nebîne bi rahînerekî peymanekî îmza neke biçûk mezin feq nake ez bi çavekî ciddî li wê tîmê nanêrim erê ji xwe wek min got yanî bi rastî van 6 maça de daha ne ew yanî wek bêje li ser pira siratê ye
edi yani neko em tim çava dilize çava nalize dibe kazanç bakın yani maçı xwe kazanç bakın bi çavi be kazanç bakın o derkeve playoff'e o ji bo Ne? were Süper Yekê Mêdî. Tamam, em bêjin hemû maçê xwe qezanc kirin bi vî şiklî. Lê dîsa nabe şampiyon ji bo gerek û play-offa jî qezanc bike. Ere vî jî kazanç bike o derê Süper Yani ya girîng ew dere. Ere yani şansı yok aslında ne yok ese yani Ji bo wê jî lêwek matematikî o wek fikrî şansî wî hebe bira tê bikoşe yani em jî ji bo daxwaza me jî ew yani e yani. te got te li xwe miqûratî tu çûyî maçê temaşe kir. Çavekî wiha tazî. Ka te ji me re bêje yani temaş serî heya binî temaşe kir di erê di bergiriyê de jî û di êrîjê de jî dîsîplîneke lêstikê yani ku lîstikvan ji wan wesîfê xwe sadik de lêstikeke wiha dî berçavê te ket. Bi rastî ez çûm maçê ez berekî atmosfera wî bêjim yani mil maçê temaşe kir ez wer divê qenaetê deme ku yani wer hîs dikin ku lîstikvan barekî pir giran ser wan heye ku ew divê hemû maça qezanç bikin loma bi stres derdikevin maçê. Dema were be hîs bike ku barekî giran li ser wan e dikarin di maçê de çewtiya jî bikin, xeletiya jî bikin, zêde ew nebin konsantrasyona wan kêm be zêde xwe nedin maçê. Yani min bi xwe vî tiştê dît dal Kurdê de bi rastî. Yani mi dît tê dikoşin li du topê baz didin ew dikin lê di forvetê de zêde nebitirsîr bûn Veka tiştekî din ê ji min re bêje. Yani gava top bi wan re bû an jî top derbasî pêşbazê wan raqîbê wan dibû. Yani tevgirtina dal Kurdê tevgirtineke wiha kompakt bû yani Na lê wî min bala min kişand bi rastî ciyê xwe digirtin nediştin top vala bimîne nediştin markajê xweş dikirin dikirin yani wîya edmên tedbîr girtibûn wîya tiştê wer girtibûn diçûn yani ser topê nediştin top vala bimîne lê çewtiya dikirin bi rastî pir çewtiya dikirin. Yani ji xwe gola xwarin werbû di sê pozisyon dan ku bi rastî sedî sed karibû gol bibûna ew bi wî hawî çêbû. Yani atmosferek wisa de ez piçek yani wek bêje heq didim ku lîstikvana lê bira divê baweriyê de bin ku ew dibêjin wan maça gerek qezanç bikin bi vî hawî dewam bikin yani divê qezanç bikin yani sê puan hebistîn di her maçê de. Erê pirsê min tune ji wê pê ve. na yani ez zanim tu tabii baştir analizê dikî lê di maçê de bi rastî atmosfer wek min got yani sehekî biçûk bû tribînayê biçûk bû dora 400 kesî tribînek wî hebû yani balam jî kişa mehlekî dewlemend ya Stockholmê bû lê xuya alîgirê wan tinin loma jî tribînek wanê biçûk hebû lê sedî newt û heşt Kurd bûn ê hatibûn yani dora sê sid kesî zêdetir Kurd bûn jên hatibûn ew xweş bû zarok û jin û ez bi xwe jî malbatî çibûm zarokê xwe xanima xwe em giş bi hevtir malbatî çibûn maçê xweş bû carna tiştê war xweş meriv diçe erê bûr em kes hinek berpirsên wan hebûn hinek em peyivîn yani ew jî devê wan ve nabe nizanin wê çi bêjin zanin xeletiyê wan hene lê ji destê wan ew qastê lê wiha ji dûr de dema min mêze dikir merid bê qey tîmeke mehellî ye yani yani ew tê navî çi ye yani li ciyê kulûba yedek dibêjin ya wiha çend kes hene û merid bê qey berpirsê wan tinin xwediyê wan tinin wer xuya dike ji meriva yani tîmeke di Lîga Siyem eger meriv hesab bike gere nedibî astê de bûna lê Kurd tenê neştibûn yani çibûn maçê yani ew jî heye.
وره بو دوی نابره ده راهنر وان وک مگوت گوت راهنر شماتنه اکتنه راهنر وان یکی گنجه کرده کردی خوش زانه بو من ویدید اوک د جرخانه تیمه ده راهنر زاروکایه وشتري كنا جيجر لي انا بشتي حياه بريار دانا حياه داويا صالحجي اوي تيمي اداره بك كيفاوي الجيبو تماشاوان جي برحس كرن نرتم ناوي باد كرن او جي جينج بو كيفاوي الجيبو يعني ان شاء الله ورد يعني ياسين راس يعني نظام وكيد انت شو مراقتكي No, tamam pekim evet. Derbasi Ahmet Spor'u bajarı kırdı. وكيدن النظام يعني تزاني اورتا هفته ده سروكي بشه فوتبول الان جان دوان دفشکاری خبردا و پشی من مگو خی ناکوکی یک دنا براوانده لیلور هاوی مپرسیکو دنا فوتبولا سوید ته کاره کی به اعتبار باش کرتیه لوما وک اتیک نه دجیده کو هر دو کارا ری و ببه devjî dal Kurdê berdaye wer min bihîst. Radyoya Swêd lûr bû a beşê Kurdî Radyoya Dewletê a Swêd hatibû ji bo dal Kurdê program çêke bi me re jî zanibû em bernama Çarpel Medyayê de futbol şîrove çê dikin ev peyvîn bi me re jî pêkanîn werhesil min jî analîzên xwe û behsa bernama me ya Çarpel Medyayê ji wan re kir. ev bûn were bû ekelî. Tamam kekim. Spas her hebî. Baş e nizam em derbasî Kurdistanê bin derbiyê bibin Heremke. hema dest pê bike yani derbiyekî li Diyarbekirê Ahmet Spor û Riha yan jî Şanlıurfa Spor bi rastî Riha Şanlıurfa Spor salê çi ne baş bû. Îsal pir xweş hatine îja nizam divê maçê de min jî wek min got min hinek temaşe kir Ahmet Spor di 2-0 ketû pêşî lê pişta maç di 2 qetiya min zêde ji Ahmet Sporê lîstika wî hez nekir divê maçê de lê nizam ji Ahmet Spor ne baş bû yan Riha pir xurt bûn pir baş bûn ez wî jî bihêlim ji te re û tu dest pê bike ka te divê maçê de çi dît. Yani gotinatay davî bi Tirkî de paradoks erê paradoks bû bela ku her du ji rast bûn Riha pir baş bû û Ahmet Spor jî pir xirab. Yani vega gelek kes li encama adinê re yani gola bavê jî çawa davê jî bavê jî. Bira 3 puan werin besa tu serkeftî serfirazî wekek dizanî eneyekî ji wan im. Ez bi lêstikê bawerim. Ez bi lêstikê bi encama bawertir dibim. Ku lêstika dinebe encam jî tinene. Yani ku encam hebin jî ticareke dinê çawa biceribînî. Vega futbol, lig, lêstik maratonekin her heftê ti dertî pêşiya rakîbekî pêşbazekî. Divê ku te xwedî tiştekî bî. Mala te hebe. Te xwedî organizasyonekî bî. Xwedî planekî bî. Nebe te xwedî fikrekî bî. Lê mixabin divê maçê de yani wekek ku Ahmet Spor ne xwedî tiştekî be. Yani wekek ku bi hev re ne şêwirî bin jî. Herkes bi serê xwe herkes wekek ku xwedî cumhuriyetekê be, serok komar be wiha te bi taka kesî tev digirtin. Ev nayê qebûl. Vega gelek xwendevan jî, alîgir jî tim dayêm dipirsin ya çi ye lêstik? Yani bi taybet di behsa çi dikî? Bi taybet ez behsa filan tiştî dikim. Lêstik ji di xalatê holê. Yek ku top derebe divê ku te wê topê nedî rakîbê xwe û heya qada wî cezayê herê
te kirek gol şu pir baş dibe ku nebû gol jî divê ku te tamam bikî. Ev yek. Divir de divê ku honan dibî, plankirî bî, ya diduwa û bi rastî jî ew tiştê ku lêstikekê tarîf dike, gava top dibin piyê pêşbazê te de. Yani ez divir de ji hemû futbol hêzara dibêjim ku hûn dixwazin tîmek xwedî lêstike ya jî nelêstike ya jî planekî tîmekê heye tune ye li pozisyona gava rakîbî wî ser wî de tê ew çawa tev digire. Esas Evet. bir de meriv bir hetî kare bêje ha wala ev tîm xwedî pergalekê, xwedî sazûmanekê ye ya jî xwedî planekê ye, xwedî fikrekî ye. Ya jî ev rahîner dizane çi dike. Haya wî ji prensîbê futbolê heye. Lê ku ev tune be, hinga em ê bêjin wala na, yani ev camêr di xortaniya xwe de çi hînk kiriye û ya tetbîq dikire. Di maça Amedsporê de bi rastî Urfaspor ji qada xwe yî yekemîn yani ji qada bergiriyê heda qada êrişê jî qet li tiştekî nedeleqî. Yani kesî wan rihetsiz jî nedikir. Wiha hêrekbar xweş diçûn û dihatin digot qey ne êrişkerê Amedsporê û ne jî lîstikvanê qada navîn tune ne. Xistine wî şiklî. Yani tiştê ku dilê min êşand û mikuvaşt ev bi xwe bû. Yani vega top erê destê Urfasporê de ye. Bergirî wan di nava xwe de topê didin û distînin. Dûre wê topê ji herêma pêşî derxine herêma duyem yani qada Evet. navî. Divir de jî qet yani wiha tiştekî organizasyon de ya Amedsporê de min nedî. Kes net çe hewara ti kesî Min jî hinek şîrova min xwendin yani gelek kes nerazî bûn ji futbola Amedê. ne tu nebû tu nebû yani. Meriv li neticê binêre 4 gol. Di do. Lê meriv ez dinêrim ku li puanê te binêrî eger yani ev encam ne ji kêrî Amedsporê ne ji kêrî Rihayê hatiye. Rakîbê wan qezenç kirine û ketine pêşiya wan. Amed dizanî lîder bû heftiya çûyî. Yani encama dido kêrî hevdiya jî nehatiye yani. Peki. Ji hevdiya yek jî qezenç bikira neqene baştir bû. Yani ev hesabekî dinê ye. Lê em tiştekî temaşevan jî ya jî xweşevîstê futbol tiştekî ji bîra dikin. Lêstika futbolê pêvajoyek e û gol jî kêliyek e. Yani Evet. ew dibe ku ji nişkavê jî bibe, ew dibe ku ji ter li hev were jî dibe, ew dibe ku bi şansê te be jî. Lê ev pêvajo tu mudayîm berdewam e. Mesele di nava vê pêvajoyê de tu çawa tev digirî, tu çawa êrîş dikî û çawa xwedparêzî. Mesele ev e. Carcana jî tu karî weke Urfayê tivana pir xweş bikî û tu bi ser jî nekevî yani ji alî encama ve. Misal ez bim nivîsa xwe de jî nivîsand Keymasiya Urfasporê çi bû? Di êrişê de listikvanê êrişker ne hewqa ciddî bûn. Yani ciddiyeta di qada bergiriyê û di qada navîn de nîşan didan lê gava dihate êrişê ew diçûn. Çima diçûn? Belak ew jî futbolîstên tirka ew dikin. Teklîd dikin. Gere îlla piştayekî bişkîne wîya rezîl bike û çalamekê bavêje wî û dûre hê here. Na bavê min. Te qada yekî de çawa pasê didî hev distînê divê ku tu di wir de jî vî karî bikî. Di wir de ez bim Urfaspor Keymasiyê pir bûn. Lê ê Amedspor tiştekî ku em ê bêjin û pêşanaz bibin tune ne yani. Gol jî baş nişkave bûn. Yani gol jî Maça çenda bû? Maça hefta bû ya maça çi bise ez mêzekim.
Maça haftaya keki. Maça haftaya 6 maç qediyane yani. Öyle. Şaşmaz. Yani bigiştî yani tu çi dibêjî yani wekte got Ben em işte çar falan dibêjim, ez vir bi îdajî dibêjim. Bi îdajî dibêjim. Hê ew tîmê din hep sar xwe de nehatime. Piştî rakîbê wan tu dibêjî yani. piştî sê çar hefteyê dinê wê her tişt ku Amedspor xwe neguherîne. Amedspor ji xwe re li îstikekê nebijêre wê her tişt hê belawela bibe. Yani vega tîm jî em bêjin Urfaspor. Di nava sê çar hefta de ew astengê xwe yê êrişî çarser bike ve ev Urfaspor ku de ji vê lîstikê bernede wê karibe bibe şampiyon jî. Yani her tişt vekiriye. Lê ji bo Amedê em nikarin wê bêjin. Piştî sê çar hefteyê dinê wê raqîb hemû ser xwe de werin wê ji alê kondisyonê hê xurttir bibin wê bêhtir hevkariyan hev bikin. Ev çi ye? Ev karê maça ve hê zortir bibe ji bo Amedsporê. Loma ez nebihêvîme yani. Valla ka em binêrin di ka heftiya pêşeme de wê çawa be. Yani baş dest pê kir wekte got di vê maçê de gelek xirab bûn. Dibên dikare qezayên wisa di rê de çêbin yani lê Ya rakîbê mesela wan ne veke ku vega reha ve lêstikê dilîze û lêstikeke dinê ya ku wan spor dilîze. Ev di numûne di bajarê Kurdin. erê Ev her du tîm jî xwedî lêstikê ne. Mesela lêstika wan sporê ne veke lêstika Urfasporê ku însan peznêvê bide. Hakikaten lêstika Urfasporê yani em bêjin ew bû cê peznê bû yani meriv peznê wan bide. Lê wan spor jî tiştekî dike. Wan spor ew jî tev bi hev re tev digirin. Yani cê ku top lê be wan spor ji rakîbê xwe zêdetir dibe. Gava top ji destê wan dertê dikeve bin piyê rakîb jî dîsa li wir ji bo presê gelek kes hene. Ev jî şiklekî lêstikê ye. Yani ez nabêjim îlayî lêstik bi şiklekî ye. Na. Lêstik divê ku sistemekî be. Sistemê de cuha be. Yani dikaribî wê tetbîq bikî. Her sistem ji bo de hala divê ku xwedî bersîv be. Top min re ye ez ê çi bikim, top rakîbê min re ye ez ê çi bikim. Cê ku top lê ye ez ê çi bikim, cê ku top wê were avêtin ez ê çi bikim. Futbol ev e. rast. Baş e yani eger ji bo Amedsporê tişkî din eger tu bêjî hebe em karin derbasî Lîga Sor bibin ka li wir tîmê me yê din hene li wir çi dibe em behsa wî bikin. Yani ji bo Amedspor ez pêşniyaz dikim divê ku şiklê bergiriyê tercihekê bikin. Têkiliya bergiriyê û qada navîn bi hev re ji nû ve ava bikin û têkiliya vana ancak şiklê êrişê wê destnîşan bike. Hinga jî wê şiklê êrişê derê. Ku vana nekin ez bim hefteyê ne baş li pêşiya Amedsporê. Erê baş e di Lîga Ewkê de navî çi ye Sor dibêjin Lîga duyema Sor de tu dizanî ew dilîze Wan Spor li saha xwe qezenç kir 2-0 lê mixabin Diyarbekir Spora ku salê çîn hatibû vê lîgê vê heftê dîsa wenda kir. Cara ewil Adıyaman Spor qezenç kir piştî ev hefta. Puanê wan jî wiha ye. Wan Spor di rêza sîya de ye. Diyarbekir Spor 15 û Adıyaman jî 17. Temaça Wan Sporê bawerim temaşekirine wekek Maça Wan Sporê temaşe kir ya Diyarbekir Sporê jî min Tomarê wê temaşe kir ya Adıyaman Spor jî dîsa Tomarê wê temaşe kir. Wekek dizanî TRT Kurdî vana diçe dikişîne û diweşîne. Ez wan di wir de temaşe dikim û helbet vîdeo wan hene ez wan de jî temaşe dikim.
Yani derdê am Diyarbakır sporcu û derdê Adıyaman sporcu û ke derdê Ahmet Sporê bê sistemekin, bê planekin yani ji nişka ve dilîzin wiha be tu nikarî bi serkevî, tu nikarî bi serkevî. Loma Diyarbakır spor jî tê hêvî nademin û Adıyaman spor jî xwe ev 6 maça têk çû, ev maça yekê ye ku qezeştiye. Yani ez nizanim ku wê karibin dubara bikin. Yani Van Spor dîsa bi istikrar diçe ama Ya Van Spor tiştekî pêk tîne keko weke zarokê ku di nava sikakê de topê dilîzin ya. Van Spor ji du topê naqete. Yani top wan re bijî li wirin ku ne bi wan re bijî li wirin. Ev prensîbek e. Ev prensîbek e. Yani prensîbê dinê ku pêk bînin ji xwe kîja ye erê divê ku tê ciyê ku top li wir be dixwazî bira qutare be neftare be gerek li wir pir bî û ciyê ku wê top bavêjne wer gerek wan derî kontrol bikî. û vî prensîbî jî prensîba kontrolê jî daxilî nava pergala xwe sîstema xwe bike hinga bi rehetî wê Wan Spor bibe şampiyon. Lê dîsa tenê ciyê ku top lê ye bela ku li wir ev têr dike ku bi her kesî re bi heman puanî di ciyê restekê de be. Futbol şekî wiha ye. Tu pêk bînî tu wan prensîbê wan pêk bînî te destvala nahêle. were. Erê nizanim wala bi rastî wek min got vê hefteyê lîgên maçên netewî hebûn. Lîgê din tune bûn. Nizanim wekî din ji bo lîgên tîmên Kurdistanê tişkî din bêjî? Eger Seçar hebe gotina ji bo Batman Petrolê jî bêjin ew jî baş diçin. Ew jî bergiriya wan baş e, qaleciyekî wan baş heye. Xwe baş diparêzin. Yani ne tîmeke êrîşker e. Ha bêje ha ho hema ez ê herim ez ê xwe lê bavêjim na. Weke prensîp rahînerê wan dizane ku çi dike. Dizane ku tîma wî qebeta tîma wî digihîje çi û kare bi vê tîmê çi bike. Loma birêrekî xweş terciheke xweş kiriye rast e jî neeybe jî ku mere xwe biparêze. Mesela Ahmet Spor demildest dibe ku hînî parastinê bibe. Yani çawa be wiha herkes destê xwe milê xwe bihejîne û were qata ber cezayê. Ev tê qebûl kirin. Ka pêşî nehêle. Nehêle ku rakîbê te ser te de werin. Tu karibî vê pêk bînî, hînî vê bibî bi rehetî bela ku tu di vî karî de dibî hoste wê ev hostebûn îmkan bide ku tu karibî êrîşê jî bikî. û ji wê êrîşê encama jî bistînî. Lê ku li holê tu sekitine be tê li ser çi ava bikî? Yani weke maleke bê bingeh. Wiha nabe. Nabe. erê. Belê. Baş e nizam mijarekî din tune ne wisa? No. Pirsekî heye ma bawerim berê jê pirs şta hatibû pirsandin bi Tirkî nivîsîne ez Kurtiyayê bêjim. Bêje. Yani divê li başûrê Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê lîgeke bi ser bixwe ava bike girêdayî UEFAyê UEFA nabe de FIFA vegere yan jî Federasyona Asyayê vegere UEFA nabe. UEFAya Avrupayê nizanim nêrînê te ji bo wî ew dikin yani başûrê Kurdistanê karin lîgekî wisa ava bike yan nikare. Wê baştir Yani nebe. halê hazır nikare. Yani ji bo wê divê Yani temaşevan UEFA nivîse lê UEFA nabe yani. yani berya FIFA Asya. yani berya UEFA FIFA vega Asya jî ji xwe girêdayê FIFAyê ye. Erê. Yani berya wan ev karekî navxweyî ye. Yani hikûmeta Iraqê ya navendî ku vê iznê bide li gorî vî iznê helbet Yani başûrê Kurdistanê herêma federal yani kare lîga xwe a ser bixwe ava bike. yani kare lê ji bo wê divê ku hikûmeta navendî jî cewaz bide. Erê ew Yani gerek bu de. yani ew cewaz bide hinga ew kare vî tiştekî lê cewaz Zanim bide. serokên li Kurdistanê ji futbolê hez dikin
اگر امکانێکی وەرهەبە ئەدبن بەلکی ئەو Yani بوونە vega ینی وێ سەری لێ بدانە ینی ئەو قاوەتەوانتنێک و ینی لە عێراقێ ji حکوومەتا سەرەکە بێژن وەرن ئەم دixwazin lîgekî yani ez nedwê bawerê dime ez bim ku divan xalên ku bi hev re şêwirên Ferqa wî û İskoçyê galer çi ye yanî wana dewletin lê di Brîtanyayê de ne aliyekê de ama yani hükümeta Britanya'yı cevaz dide. Yani FIFA, UEFA tuzike wan dibêje ya dibe ku tu devleteki serbixwebî şxwe nehewcî izneye lê ku tu ne serxwebî tu girêdayê kîbî dibe ku izna wî la yani ji bo ku astengek derneyê ji bo ku ewrek derneyê gengeşeyek derneyê yani Serokomarê Iraqê jî Kurd e yani vî tiştê diviya hal bikirana ji bela ku bi rastî reklamek an jî nasandinekî mezin ji bo gelê Kurd e yani lîgek wan hebe derkevin maçên navbedewî ji alîkî siyasî ve ji ku tu destûra wî bidî divê ku win di bingehiya ji hevveqetandinê ava dike ez nebê bawerê me ku ereb bêjin erê lê divir de mesela sê tîmên başûr hene Newroz, Erbil û Dehok, Zaxo her sê jî di Süperlîga Iraqê de tê dikoşin. Zehmet e tabii ji bo ku Kurd ew nebin van qezenca bi dest nexin loma ew jî destûr nadin naxwazin wa em dibînin problemê çawa dixwazin pêşmerge xwe ji holê rake van tişta ji Kurda dixwazin lê Kurd dibe gere bi quweta xwe vana bi dest daxin baş e bi rastî me got em îro ew tune ne maçên lîga tune ne em ê gelek Kurd bibirin lê wa em hatin dîsa gîştin wextê xwe kek elî yani programa me ew qase îro tişkî din bêjî heye Nakeke roj baş dem baş xatirê te em ê herin maça mêzekin maçê ye em ê wan mêzekin baş e temaşevanên hêja heya hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş Êvar baş